Belê temaşevanê me niha jî bêtir di derbarî êrîşên ji doh heta îro ku dewleta Tirk li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dewleta Tirk pêk tîne nûçegihanê me Ehmed Umar beşdarî bultena me dibe. Ehmed dema te baş be dewleta Tirk doh him îro jî gelek deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bombebaran kiriye, hedef girtiye. Bi taybet do êvarî Amûdê bajarê navçeya Amûdê jî erebeyeke sivîlan hedef girtiye. Di encamê de yek şehîd di birîndar. Bi giştî çi agahiyên dawî li ber dest te hene? Rewşa wan her du birîndaran çi ye Ehmed? Kerem bik. Silav Rêdûr, yanî em ji agahiyên doh hedefgirtina erebeya doh di danê êvarê de dest pê bikin. Doh di danê êvarê di demijmêr 12 de li bajarê Amûdê hem li başûrê bajarê Amûdê erebeyek ji cûreya cêb hate hedefgirtin. Şixwa ew cêbeya jî ew erebeya jî vedigere ya welatiyê bi navê Munîr Faris yê ji bajarê Amûdê yê ku di eslê xwe de ji gundê Çûlê ye. Dema ku ew hevjîna xwe û birayê hevjîna xwe ji gundê Çûlê yê ku dikeve bajarê başûrê bajarê Amûdê berê xwe didan bajarê Amûdê da ku werin navenda bajar malê wan li wê derê bû da ku vegerin malê li ser ya Hesekê Amûdê di destpêka bajarê Amûdê ji aliyê başûr de li hinda benzînxaneya Şiwêş ew erebe ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hate hedefgirtin. Di encamê de yanî di encamê destpêkê de her sî kes yê ku di wê erebê de birîndar bûbûn lê ji ber ku birayê hevjîna Munîr Faris birînên wî gelekî kûr bûn di encamê de gihişte asta şehadetê. Ji xwe wekî din jî di îro di danê Di danê sibehê de jî hedefgirtin li aliyê bajarê Minbicê hebûn, her wekî din li gelek deverên din jî hedefgirtibûn. Lê bi taybetî ez bêjim ku di van her du rojên dawî de hedefgirtin yên bi taybet jî ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve zêde bûn. Hem di 22 vê mehê de jî Balafirên dewleta Tirk a dagirker li bajarê Rimêlanê yan jî li bajarokê Rimêlanê jî erebeyek hedef girtibû. Hem di eynî rojê de erebeyek li gundê Til Merûf jî hedef girtibû. Hem di eynî rojê de jî erebeyek li hinda gundê Şork yê ku dikeve navbera bajarê Qamişlo û Tirbespiyê de jî hedef girtibû. Yanî ji xwe di Di encama wê de jî daxuyaniya Rêveberiya Xweser hebû ya Herêma Cizîrê ku tê de du şehîd îlan kirin, ragihandin û pênc kes jî di encama wan hedefgirtina de birîndar bû. Ji xwe ev hedefgirtina erebeya ya sivîlan ya Godo li bajarê Amûdê çêbûbû. Ew jî ji rêze hedefên dewleta Tirk a dagirker yê ku di van heft rojên dawî de pêk danî. Ji xwe ev rêze hedefên ku çêbûn divê ku di van du roja de piştî ku aramiyek li ev xeta sînor yê ku li bajar û navçeyên xeta sînorî hatibû Berbelavkirin di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker di pêncê Cotmehê de ku gelek gundewarên yên yên navçeya Amûdê bi çekê giran hedef girtibûn, her wekî din jî gundê Til Zîwan li bajarê Qamişlo hedef girtibû, her wekî din jî gundewarên Tirbespiyê jî hedef girtibûn. Piştî wê jî ku aramiyek li nava vê xetê belav bûbû, lê di van her du rojên 22 mehê û 23 mehê de careke din Dewleta Tirk a dagirker hedefê careke din dest bi êrîşan bi balafirên bêmirov kir. Yanî ji xwe beriya demijmêrekê jî daxuyaniya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî hate belavkirin. Ew jî di derbarê ev êrîşên ku çêdibin. Rêveberiya Xweser di nava daxuyaniya xwe jî de gotibû, gotibû ev êrîşên ku niha li ser herêmê têne kirin ewlehî û istiqrara herêmê xera dike. Her wekî din jî gotibû got ev ev êrîş eger dewam bikin dê bandoreke neyînî li ser şerê li dijî terorê de wê bike. Her wekî din jî gotibû di nava di nava daxuyaniya xwe de jî gotibû gotibû eger ev ev êrîş bi vî şiklî yan jî bi vî şiklê zindî yê li ser herêmê dewam bike êdî Dê xizmetguzariyên jiyanî li herêmê bisekinin, rawestin, dê bandoreke li van xizmetguzariya bike. Her wekî din jî dabû xuyanîkirin ku ev herêm zêdetirî 5 milyon kes di vê dekê de bi hemî pêkhateyan jiyan dike û Rêveberiya Xweser jî bi derfetên xwe ji we re xizmetguzariyê pêşkêş dike. Lê ev êrîşana dê bandoreke neyînî li aliyê xizmetguzariyê bike. Her wekî din jî bang li ev welatên ku Êdî balê dikişînin ser ewlehî û istiqrara herêmê kiribû ku êdî di derbarê van êrîşan de bêdeng nemînin, her wekî din jî helwesteke cidî li hemberî van êrîşan bidin nîşandan da ku. Yanî da ku ev êrîş li ser herêmê rawestin. Ji xwe rê dûr jî ji xwe rê dûr ez dixwazim bêjim jî ku ev êrîşên yê ku niha li ser herêmê dewam dikin Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de jî gotibû ku ev êrîş berdewamiya êrîşên çarê Oktoberê ne yê ku dewleta Tirk a dagirker bi balafirên şer û yên bêmirov cihên xizmetguzarî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kiribû hedef û di encamê de gelek zirar di cihên xizmetguzariyê de çêbûn û niha jî wekî ku em dibînin ku werzê zivistanê hat û gelek xelkên deverê bê mazot mane hem bê gaz mane û êdî wê jiyanek zehmetî di vê zivistanê de derbas kin ku di encama hedefgirtina dewleta Tirk a dagirker cihên xizmetguzarî li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê Gelek spas spas nûçekarê me Ehmed Omer di derbarî êrîşên doh û îro li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê beşdarî bultena me bûn agahiyên dawî me re parve kirin. Spas ji bo te Ehmed.